Piştî rizgarbûna navenda qeza Şengalê li meha 11 ya sala borî ji layê hêzên pêşmergehî ve bi hevkariya şervanan û firokên hevpeymanan, di niha de welatiyên Êzidiyên wê qezayê dixwazin vegerin bo ser cihên xwe gel ku girentiya emnî bo bihête dabînkirin, di gel de xizmetguzariyên serekiyên jiyanê jî bo bihên pêşkêşkirin. Û me dê em çine cihê xwe. Me dê em axa xwe bixwin ne min vê dirê goştê berxa bixwin. Tiştê ke hûn ê ji me re kin, himayê ji me re wê nînin, himaya diwelî ji me re wê nînin û tiştekî bi nema tewîlekê tiştekî. Xwedê em nikarin çina me azad bikin û pê em pêk bên û tewîla me bide me û heqê tewîlê bide me û mewatê me aqûqê me bide me em nikarin çina wir. Em çin dîsa fermanê serê me rakin. Îdareya qeza Şengalê jî ji bo vegeriyana welatiyên Êzidî bo ser cihên xwe di nava senterê qeza Şengalê de girentiyê nade. Lê li nahiya Sinûnê û gund û komelgehên derdora wê girentiya emnî dide. Nahiya Sinûnê wekû komalgehê di girêdayê nahiya Sinûnê ve heta hedekî mezin in, aram in, xelk dişê bizivirin. Bes mesela senterê Şingalê Na welahî em wekû îdara Şingalê jî em çu girintiyekê nadine xelkekî heta vê gavê bi zivirite senterê bajarê Şingalê. Lê. Ta niha heşt gund û komelgehên Êzidiyan di destên çekdarên DAIŞ'ê de ne. Welatiyên Êzidî ji bilî daxwaziya wan ji bo rizgarkirina van gund û komelgehan dixwazin ku ew cihên hatine rizgarkirin jî girentiya emnî bo bihê dabînkirin ta ku bikarin vegerine ve bo ser cihên xwe. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.